Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 25 ê meha Cemayûzil-Ewwelê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ku 20 ê meha Çileya ji sala 2020 a roja Duşemê Li gundê Xelîla piştî nimêja eşayê li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezora ji sûretê Yûsif ayet 38 heta ayeta 43 a. Dîsa di derheqê qiseya Yûsif pêxember de ku heta xilaseka vî sûretî qiseta pêxemberê Xuda Hezretî Yûsif ji me re dibêje di behsa ku Yûsif wexta ku kete hepsê de Bêbextî lê hate kirin û kete hepsê di zilam jî pê re ketibûne hepsê de xewna xwe jê re gotin. Got yek ji me me yekî ji me yekî ji wan got min dît xew da min tirh diguvaşt, min eraq diguvaşt. Yekî jî got min dît nan li ser serê xwe min hilgirtibû û teyra jê dixwar. Ka mana va xewna ji me re bêje. Yûsif jî got ka hê got xwarin nehatî. Xwana gonê bixwin hê go ji we re nehatî ku ez ê tawîla wê ji we re bêjim. Eveyan jî go ev zanebûna bi xewna ku ez tabîra xewna didim ne ji ber xwe ve ye. Go zalîkuma mîma ellemenî Rabbî. Go ev jî tiştê ku Rabbê min ez elimandime. Yanî ne ji ber xwe ve ez dibêjim. Rabbekî min heye wê Rabbî ez elimandime mana xewna. Çima Rabbê min ez elimandim? Mesela bi vê firsetê dixwaze ku dersa tewhîdê, dersa îmanê û eqîdê û baweriyê ji wan re bêje. Firset hatiye ber destê wî ku ev her du însan hewceyê wî bûna, xewna xwe jê re gotina ka êdî tabîra xewna me bêje, ew jî dersekê didê wan. Dibê Rebbê min ez elimandimê de, ne ji ber xwe ba. Heq e ku bêje zanibê. Wa bide fêmkirin ev ilim ne min bi dest xistiye. Bila zanibin ku Rabbê min ji min re gotiye. Ê çima Rabbê min ez elimandima? Lewra innî terektu millete qewmin la yu'minune billahi ve hum bil axireti hum kafirun. Min terk kiriye dînê wî qewmê ku îmana wa bi Xuda nîna. Ew qewmê ku baweriyê bi Allah û bi qanûnê Xuda nayênin û bi axireta xwe kafir in. Yanî înkara axiretê dikin min dev ji dînê wa qeraye, dev ji milletê wî qewmî, dînê wî qewmî qerahaye. Malum e di wî zemanî wî de, di wî wextî de dîsa qewmê muşrik hebûn. Qewmê ku îman bi Xuda nayênin, qanûn û nîzam û sîstemê Xudê helal û heramiyê Xudê qebûl nakin, ew ji xwe re hine qanûn û nîzam û sîstemina çêdikin, yê wilo hebûn. Êdî dibê min dev ji wî miletî, dev ji wî dînî qereha. Û min dev jê qereha êdî ew pey çi çû? Min dev ji wî miletê wî, milet mana dîn e. Min dev ji dînê wî qewmê ku baweriya wa bi Xuda nîna. Yanî ji qanûn û nîzamê Xuda re teslîm nabin, min dev ji dînê wa qereha. Û em edama pey şopa kê, Wettebe'tu millete abaî, ez bûme tabi'î dînê bavê xwe Îbrahîm û Îshaq û Ye'qûb. Wettebe'tu millete abaî, ez bûme tabi'ê dînê bavê xwe yî Îbrahîm û Îshaq û Ye'qûb. Ma kane lena en nuşrîke billahî min şey'in, ne layîq a, çênabê ji me re heq nîne ku em ji şirîka ji Allah re, em şirîka ji Allah re çêbikin bi tu tiştî, yanî tu şirîka nikarin ji Allah re çêbikin. Lewra em masûm in, yanî çênabê ku em şirîka ji Allah re çêbikin. Yanî çênabê ku em hineka bikine şirîkê Allah. Yanî şirîkatiya ji Allah re çawa ye? Mû hineka bike şirîkê Allah. Yanî çilo çêdibe? Weke niha ez yekî bên me mala te bê çilo tu xwediyê mala xwe yî. Gotina te di wê mala te de ser zarokê te li ser pîreka te derbas dibe. Ez ez û mala te nêzîkî bênim ez bê ew jî şirîkê vê malê ye. Bê çilo gotina te di vê malê de derbas dibê, gotina wî jî derbas dibê. Çilo heqê te û ştegaliyê heye di vê malê de, tu karê vê malê xirakê, avakê, çêkê, çilo bikê, çawa bikê, ji zarokê xwe re bê filan tiştî bike, filan tiştî neke, ev jî şirîkê mala te ye, şirîkê xaniyê te ye, karê bi zarokê te de bixêdê, karê li zarokê te bidê, karê tiştina bikê, karê halo bikê. Ez yekî bême dikana te, fabrîka te, şirketa te, cihê ku tu lê dişixulî ez bê ev jî şirîkê dikana te ye. Bidin. Şirîk ev a. Haydî goy yekî bikine şirîkê Allah. Yan xwe bike şirîk ji Allah re, yan hineke din bike şirîkê Allah. Çawa ye? Yanî li ser erda Xuda bêhirk heqê me jî qanûn çêkirinê heye. Heqê filan kes jî, filan serokê me, filan axayê me, filan begê me, filan siltan û padîşah û cumhurbaşkanî başbeqanê me, meclisa me, parlamentoya me heqê wan jî heye ku qanûn û yasaya derxin. Hemze xwe kine şirîkê Allah. Xwe dikine şirîk, berember. Dibê em jî erd erda Xuda ye. Dibê ku li ser erda Xudê gotina Xudê tenê bibe hakim. Gotina Xuda bi tenê were qebûlkirin. Ew dibê na, gotina me jî derbas dibe. Gotina me jî esil gotina me ye. Parlamentoya me, meclisa me, axayê me, begê me, serok û mezinê me, lîderê me çi gotin? Gotina wan jî qanûn û yasa ye, dibê ku em jê dernekevin. Eva xwe kine şirîkê Allah. Çê nabê ku em kesî bikine şirîk ji Allah re. Zalike ha ev tewhîd, ha ev yekîtiya ku em îmanê bi Allah tenê bênin, em heqê îbadetkirinê nedine tu kesî em bidine Allah bi tenê. Heqê Rabbîtiyê em bidine Allah bi tenê. Heqê îlehtiyê ku ji Allah tenê re bê. Heqê teslîmiyetê ku ji Allah tenê re bê. Heqê qanûnçêkirinê ku ji Allah tenê re bê. Ha ev tewhîd, ha ev yekîtî min fezlillahî, ev jî ji qenciyeke Xuda ye aleyna li ser me û alennasî li ser însana jî. Ev qenciyeke ku Xwe Teala li me kiriye û li însana kiriye. Lê welakinne ekserennas, lê belê zehfê însana la yeşkuruna, şikrê Xuda nakin. Yanî kêm însan yekîtiyê didine Allah bi tenê, yekîtiya Rabbîtiyê, Rabbîtiyê didine Allah bi tenê. Îlahtiyê didine Allah tenê, îbadet ji Allah tenê re dikin, heqê qanûnçêkirinê û heqê hakimiyetê didine Allah tenê. Kêm însan wilo dikin. Lê belê zehfê însana, zehfê însana heqê hakimiyetê nadine Allah bi tenê. Ma niha ne wilo ye. Ana dewletê dinyayê hemî ji xeynî ya Ewropa, ji xeynî van dewletê got em dê kafir in. Dewletê got ji xwe ve yanî vê rojhilata navî Orta Doğî ji xwe ve got bê milet bê misliman in û bê dewletê mislimanan e, ha evana bi xwe jî heqê îlehtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê îbadetê nadine Allahî. Dibê hakimiyet ji millet re ye. Hakimiyet egemenlik qayîsiz şersiz bê ji millet re ye. Ê xwe Teala dibêje çi? Aha niha ayet wê were, Înil hukmu îlla lillahî, Hakimiyet ne ji tek kesî re îlla ji Allah re ye. Me de zehfê însana muşrik in. Yanî zehfê însana tewhîda Allah nakin. Heqê hukm, heqê hakimiyetê nadine Xwedê. Ji xwe dibê bila şerîeta Xwedê bi kêrî vî zemanê me nayê. Dibê em xwe bi xwe em ê hakimiyetê bikin. Milet çi xwest, çi qerar da, çi yasa derxist, çi yasa rakir, çi kire yûrûlûkê da, çi serbest kir, çi yasax kir bê esil awa. Zehfê însana heqê hakimiyetê nadine Allah bi tenê. Didine serok û mezin û birdewê da. Yanî şikirê Xwedê nakin. Rabû îdî heta niha Yûsuf pêxember di ber ware tavêjî. Îdî niha eşkere eşkere wê ji wa her du hevalê xwe yê hepsê re îdî wê daweta wa bike bal tewhîdê ve wê bê dev ji şirîka û muşrikê gonş Xwedê re şirîkê gonş Xwedê re çêdikin dev ji wa berdin. Ya sahîbey sicnî ey her du hevalê min hepsê. A arbabun muteferriquna yan jî ya sahî Belê sêda dera. Xeyrun. Erê. Ya sahîbey sicnî ya her duê go yan jî hevalê min e hemî heval an her du heval. Na sêde sakinî yê go miret hepsê de disekinin sêde. Ey her du hevalê min e hepsê. Arbabun muteferriquna xeyrun. Gelo Rebna ji hev cuda cuda çêtir in? Muteferriq, ji hev veqetandî, yanî ji hev cuda cuda, ew xeyr û çêtir in. Emî Allahul Wahidul Qehhar, ya yan jî ew Allahê ku bi tenê ya û qehhar a, yanî serdestê ser hemû tiştî ya, zora hemû tiştî dibê. Îla Rabbê muteferriq kî ne? Erbabê muteferriq, mesela her serokekî li welatê xwe dibê Rabbê vî welatî ez im. Yanî gotina min derbas dibe. Weke mesela li Misrê Fîrewn digot çi? Digot ana rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yî herî bilind im. Ma elîmtu lekum min îlahen xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yî din hebin. Mesela Fîrewn li Misrê digot ez Rabb im. Li bajarekî dî mezinê wê digot ez Rabbê we me. Mesela gelek Rabb in, Rabb ne muteferriq muteferriq ji hev cuda cuda. Her mezinek, her serokek, her axayek, her begek li welatê xwe, li bajarê xwe dawa Rabbîtiyê dike û li wî miletî hakimtiyê dike, mezinatiyê dike, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê betal dike, radike, yasax dike û qanûn û nîzam û sîstema xwe datînê ser serê wî miletî, ava dawa Rabbîtiyê dike. Yanî ma Reb ne ji hev cuda cuda çêtir in. Yan jî ew Allahê Wahidê Qehhar ku karê bi hemûa serdestiyê li hemûa bike, ma gelo ew çêtir a? Yan jî mesela kafira çilo dikin, gelek Reb ji xwe re çêdikirin. Mesela digot Rebbê baranê. Re digot Rebbekî me heye, ev pûtê ha, pûtek çêkiribûn, digot ev baranê ji me re dibarînê. Ev îd yê ku dexlê ji me re şîn dike. Ev yê ku rizq dide me. Ev yê ku me şîfa dike. Ev yê ku mesela fêkî çêdike. Ev yê ku li dewara dimêzênê. Her ji wezîfekê re Rebbek çêkiribûn. Her yekî pûtekî xwe danîbûn. Ew pût jî nema ew kevir bûn. Yanî di nav wa de serok û mezinekî wa yî bi qîmet qedr û ku qedr û qîmet danê de hebû, ew dimir, yan qencekî salihek hebû, ew dimir, êdî heykelê wî çêdikirin, digot ha bi bereketa vî, digot ev baranê ji me re dişênî, ev rizq didê me, ev me rehet dike, ev daxwaziya dua qebûl dike, her yekî Rebbek çêkiribûn. Êdî niha mesela Rebbê ji hev cuda cuda çi ya? Mesela her dewletekê, her mezinekî, serokekî wa heye, Axayekî wa, qiralekî wa, padîşahekî wa, sultanekî wa, begekî wa, axakî wa heye. Weka dewra Misrê de ku Firewn got ez im Rebbê wan, her dewletekî û mezinê wê dawa Rebbîtiyê dike. Qanûn û nîzam û sîstemê ku wê parlamentoyê, wê meclisê derxistin, ev weka ew bû qanûnek. Yê ku wê qanûnê qebûl neke, Cezayê herî giran dinê de wî dikujin, wî teror îlan dikin, wî dewlet xayînî, vatan xayînî îlan dikin, wî ceza dikin. Dawa Rabbî dikin. Ya evan qanûnê we zidê qanûnê Xwedê ne. Bê çawa wextê ku ez qanûnê we qebûl nekim, qanûnê ku we ji cem xwe we çêkirine wextê ku ez qanûnê we qebûl nekim, tu dibê welat te li ber qanûnê rabûyî û tu bûyî dewlet xayînî û vatan xayînî û tu bûyî teror, tu min bi terorîtî, tu min ceza dikê. Ê ser çava tema Di dewleta te de wextê ku ez qanûnê te ez qebûl nekim, ez û tu, wextê ku ez û tu ne ez qanûnê te qebûl nekim, tu min xayîn, teror îlan dikê û tu cezayê herî giran dê min heta kuştinê. Ê temam ser çawa? Ê tu jî di dinyaya Xwedê de em hemû dî weke hebe ebdê Xwedê ne û li ser erda Xwedê ne. Ê Xwedê jî di erda xwe de, di dinyaya xwe de qanûnek şiyandiye. Ev Quran. Ê tu jî wextê ku vê qanûna Xwedê tu qebûl nekê û li hember qanûna Xwedê tu bê azê. Qanûnekê bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê ez ê çêkim. Ya ba tu jî li hember qanûna Xwedê tu rabûyî, tu jî li hember Xwedê tu bûyî asî û teror. Tu jî wilo çêbûyî. Ka vê qilîmayê bigirim. Erê. Ma ta'budûne, Hûn îbadet nakin min dûnihî ji xeyrî Allah, îlla esmaen, ê wa ji xeyrî Allah hûn îbadet ji kê re dikin? Ji hinek navê ku semmeytumûha, we ew nav we li îlahê xwe kirina, entum we abaukum, we û nav û bav û kalê xwe her yekê we navek li wa kiriya. Her îlahekî xwe, pûtekî xwe, Rabbekî xwe we navek lê kiriya. Weke ê niha jî di vê esra me de zehfê însanan dewletê dinyayê niha yonetima hemûa ne bi îslamî ye, ne şerîeta. Di ser royê erdê yone tima ti dewletekê şerîet nîne. Ne Îran, ne Siûdî, ne filan, ne bêvan. Ti dewleteke bi şerîetê nîne. Her yekê wan navek lê daye. Hineka gotiye layîqliq, hinek bê demokrasî, hinek bê komunîzm, hinek bê sosyalîzm, hinek bê hîndûîzm, hinek bê konfîçyîzm, hinek bê ateîzm, hinek bê nizam çi. Her yekî wan navek ji xwe re lê daniye. Navê wa çi dibê bila bibê, tişta ku ne îslam bê hemû jî şirk e, hemû jî kufr e, îslam heye kufr heye. Di dinyayê de du dîn hene. Ya wê dînê îslamê bê, ji xeyrî îslamê hemû dîn û qanûn û sîstem û îdeolojiyê din ku hebin navê hemû wa xeyrî îslamî kufr e û xilas e. Tiştekî din nîne. Wan hûn navin ji xwe re lê kirine entum wa abaukum hinek bê demokrasî, hinek bê layîqliq, hinek bê komûnîzm yaw hemû yek in. Tişta ku ne îslam bê hemû yek in. Kufr yek millet e û xilas. Entum wa abaukum wew bav û kalê xwe we ev navê helê daniye. Yaw we layîqliq ji ku dê anî? We çû ji Fransa anî. Dibê çi? Dibê bila dîn eleqa xwe bi dewletê neyne. Ê dîn kî ye? Xwediyê dîn Allah e. Mesela nikarin bêjin bila Allah eleqa xwe bi me neyne. Ev gotineke hinekî giran tê. Millet jî wê vê wilo gotin wa giran. Bila Allah eleqa xwe bi me neyne. Allah bize qarışmasın. Ev hinekî giran dibê bila dîn dewlet işine qarışmasın. Dîn eleqa xwe bi dewletê neyne. Yaw dîn Xweyê wê kî ya? Allah a. Yanî bila Allah eleqa xwe me neyne. Yanî dewletê, serok û mezin û girregirrê dewletê çi yasa û anayasa û qanûn û nîzam çêkirin, çi serbest kirin, çi yasax kirin, bila dîn yanî Xwedê eleqa xwe me neyne. Zilamê dewletê parlamentoyê de, meclisê de îçkî serbest kirin. Îçkî got serbest. Ê Quranê gotiye yasax. Bê bila dîn eleqa xwe me neyne. Yanî Xwediyê dîn got Allah a. Bê bila eleqa xwe me neyne. Faîz got serbest e, heyr dîn gotiye yasak bê bila dîn eleqa xwe me nênê. Qumar wilo, zina wilo, çîplaqliq, tazîbûn û rûtbûn wilo. Heyrik bila tişt halo bê. Xwedê gotiye bila wilo bê na bê bila dîn eleqa xwe me nênê. Yaw çawa li ser erda Xwedê tu ji Xwedê re bêjî eleqa xwe min nêne. Îna xwe ji ser erda Xwedê here. Li ser erda Xwedê got tî bûyî ava Xwedê nebexwe. Oksîjena ku Xwedê ew tenefûs hewa ku daye oksîjena Xwedê nestêne. Taam û rizq û fêkî ê ku Xwedê daye wa nexwe. Nimetê Xwedê ku dana wa neşixulîne ji xwe re û temam bila Xwedê eleqa xwe ji te neyne. Tamam. Got dikaribe ava Xwedê nebexwe. Bê ez ne hewceyê ava te me. Tu here ji xwe re avakê çêke. Dîsa dest yê Xwedê ye, çav yê Xwedê ye, ziman, dev, gurçik, kezeb, hemû tu sihê tevlî xwîn û goşt û hestiyê xwe tu yê Xweda yî. Xwedê tu çêkiriye. Lê bila bê. Va nimetê Xwedê neşixulêne û biya Xwedê jî neke. Li ser erda Xwedê negere, oksîjena Xwedê nekişêne, ava Xwedê nebexwe, taamê ku wî dane nexwe û biya Xwedê jî neke bila Xwedê eleqa xwe bi te nêne. Got tu karibî wilo bikî ser çav. Ê tu nikarî, ê nexwe tu mecbûr î li ser erda Xwedê tu qanûnê Xwedê qebûl bikî û xilas. Ma enzelallahu biha min sultanin. Xwe Teala di derheqê van îlahê wey sixte de tu delîlek neşiyandiye. Yanî ti delîlek destê we de nîne ku ji cem Xwedê hatibê ku wela bê esil win in. Esil demokrasî ye. Demokrasî bê çi? Egemenlîk, hakimiyet, kayıtsız şartsız milletindir yaw. Ê Rebbê millet li wê dirê ya. Tu dibê wela hakimiyet ne ji ne ji Rebbê millet re ne ji Allah re ji millet re ya. Yaw Rebbê millet li vir e. Tu fedî nakê ku tu bê wela ji millet re ya. Weka di malê de xwediyê malê li wir e, em bê esil mêhvan e. Mêhvana çi qerar da esil ew e. Filan kes em vê qilîmaya wa em ê firoşin. Ev qilîma xwediyê malê ji xwe re kiriye, em ê vê qilîmayê firoşin. Qilîmaya ku 5 milyara ji xwe re kiriye, em ê firoşin. Ê firoşin ma tê kirê ji xwe re. Ha tê kirê. Hûn hemû qebûl dikin? Belê. Ez ji te re du milyara firotin. Xwediyê malê Xwediyê malê heyrik bê qilîmaya min e nafiroşim qilîma xwe ji min re lazim e. Ez bê behsê ne. Hakimiyet, çoğunluk, mêhvan sed hem mêhvanê te rûniştiya tu behsê ne. Xeberdan te nakevê. Te eleqa xwe menê ne. Sed hem mêhvan wê malê ne hûn qebûl dikin gelê mêhvana. Em vê qilîma em ê bifiroşin yan em ê bidine yekî ji va hevalê xwe. Tamam we qebûl kir? Belê. Divê em ê seçimê kin. Çoxunluq qerar da ku vê qilîma em ê bidine filan keso. Xwediyê malê bê tu neştexile. Ya xwediyê malê bê dirê ya. Tu çilo ji xwediyê malê dibê neştexile. Gotina xwediyê malê bemberê her sedî ya. Kaînat, erd, dinya, erd û asîman tiştê di erd û asîmanê de û tevlî însan a, millet. Yê Xwedê ya. Tu dibê hakimiyet ne ji Xuda re ya, hakimiyet ji millet re ya. Yanî millet çi qerar da, esil ew e. Millet serbest kir, serbest kir, yasax kir, yasax kir, çi kir esil ew e. Ê Xwediyê malê, yanî Allah ma çi? Dibê layiqliq. Îdî li wê de layiqliq şartêla layiqliqê dikeve dewrê de, dibê bila Allah, yanî dîn eleqa xwe bi îşê dewletê nemîne. Allah Allah. Ya tu fedî nakê li ser erda Xwedê, tu dibê bila Allah eleqa xwe me nênê, dîn eleqa xwe me nênê. Hakimiyet ne ji çoxunliqê re ya, ne ji zehfî û piraniyê re ya. Heft milyar nifûsa dinyayê jî hemû li ser yek tiştî îtîfaqê bikin, bê bila îçkî serbest bê, piştî ku Rebbê alemê yanî Xwediyê kaînatê got got na, got got yasaq a, jê dûr bibin wê jî divê got heram bê yasaq bê. Em li em li seçima heft milyar însana namêzin. Heft milyar însan hene ser sendiqê. Û hemû bi hev re yekî muxalif jî çênebe, hemû bi hev re bê îçkî serbest, zina serbest, qumar serbest, çîplaqliq, tazîbûn û faîz serbest, piştî ku Rebbê alemê yekî tenê got ku heram e heram e, gotina wî muteber e ave ne muteber e. Û xilas. Ya Xwe Teala ti delîl ji we re neşandiye, negotiye gava zehfê milet qerar da esil milet a. Hûn dibêne a wela demokrasî, çoxunluq, çi xwest wê ew bê. Ya çoxunluq kî ye? Çoxunluq li ser erda Xwedê heqî wî ştegaliyê nîne. Naxwe ma Rabbna jev cuda cuda çêtirin yan ew Allahê wahidê qehar. Evanê ku ji wan re îbadet dikin ji ti nabine ku yanî ji nabine ku we lê dane pê ve ne ti tiştî diya hineka ya xwe navê kiriye demokrasî hineka kiriye layiqliq hineka kiriye komûnîzm hineka kiriye sosyalîzm hineka kiriye ateîzm nizam çi her yekê. Înil hukmu îlla lîllahî, Hukm ne ji ti kesî rê îlla ji Allah rê ye. Piştî ku Allah xeber da, gotina xwe, qerara xwe da, êdî hukm ne ji ti kesî rê ye. Piştî xwediyê malê heyrik dibe, ev qilîma min ji xwe re kiriye, ji xwe û zarokê xwe re. Piştî ku xwediyê malê qerar da ku ez qilîmaya xwe nafiroşim, mêvanê wî 100 heb jî Qerarê bidin ku bê em ê firoşin, gotina wan mêvanan qebûl nakin. Hûn mêvan in di vê malê de. Mêvan zêdekarî çênabe. Mêvan bila heddê xwe zanibin. Xwediyê malê yek gotina wî bemberêya her sed mêvanî ye. Rebbê alemê jî gava hukmê xwe qerara xwe da, Gotin gotina wî ya. Heft milyar nifûsa însanê dinyayê bibine yek, gotina wa qebûl nabe. Înil hukmu îlla lîllahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Di ayeteke din de jî Rebbê alemê dibêje çi? Ve la yuşrîku fî hukmihî eheden. Xuda kesî di hukmê xwe de di hakimiyeta xwe de kesî nake şirîk. Ya ma tê hineka di mala xwe de tê kê şirîk? Na, kes ji me kesî nake şirîk. Şirîkê. Va tu mêvanê min î tu hatî mala min, wer tu jî şirîkê mala min ba. Yan tê min kê şirîkê xwe? Ez ê te kime şirîkê xwe na. Tê min ez werime dikana te, tê min kê şirîkê dikana xwe? Ez werime nav erdê te, nav eraziyê te, tê min kê şirîkê eraziyê xwe? Ez ê te bikime şirîkê eraziyê xwe na. Bê çilo em kesî nakine şirîkê mal û milkê xwe, ereba xwe, xaniyê xwe, ersa xwe, şirketa xwe, fabrîka xwe. Rebbê alemê jî kesî nake şirîk ji xwe re. Qîma Xwedê Teala bi şirîka nayê. Ê hûn bê na wela em ê şirîka ji Xwedê re çêkin. Hakimiyet ji millet re ye. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin. Xulqiyet, çêkirin jî ji Allah re ye. Ne ji ti kesî dî re ye. Û hakimiyet jî, emirkirin jî ji Allah re ye. Piştî ku Xwediyê malê qerara xwe da, êdî gotin li vayê dî nakeve. Êdî meqsed jî yanî ku Rebbê alemê Xwediyê kaînatê jî qerara xwe da ku got ev tişt yanî helal helal, ku got heram heram. Lewra di ayeteke dinê de Rebbê alemê dibêje Wa ma kane lî mu'mînin we la mu'mînetin îzâ qada Allahu we rasûluhu emren en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim. Wa ma kana, nîna, Çênabe lî mu'mînin ji zilamekî bawermend re wela mu'mînetin û ji pîreke bawermend re. Heqê zilamekî bawermend û pîreke bawermend heqê wan nîna. Kengî? Dema ku Xwedê û Resûlê wî qerara tiştekî dan, Qaza Allahu we Resûluhu emren, wextê ku Xweda û pêxember. Qerara tiştekî dan ku ev tişt serbest yan yasax, helal yan heram. Piştî ku Rebbê alemê qerara xwe da, êdî heqê wan bawermend û zilam û pîrekê bawermend çê nîne ku en yekûne lehumul xiyertu min emrihim. Çênabe ew di îşê xwe de bi keyfa xwe bin, bi em ê seçimê kin, ka bê ma hûn dibê çi. Ya piştî ku xwediyê malê ku ez qilîmaya xwe nafiroşim. Êdî çênabe ku em li mêhvana, li der û cîrana ji gundiya bipirsin gelî gundiya, gelî der û cîrana, gelî mêhvana ka hûn dibê çi? Em vê qilîmayê bifiroşin an no? Em jê kin, em bidine hineka an na? Ew çê nabe em em bibêjin. Piştî ku xwediyê malê ku ez qilîmaya xwe nafiroşim, ez nadim. Çê nabe em bê ka êdî hûn seçimê bikin, ka fikrê we çi ya? Rebbê alemê gotiya îçkî, qumar, zina, faîz, evane heram. Êdî çê nabe em bê ka em ê referandumê, seçimê, demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmê em ê muraceatî wa bikin. Çê nabe. Ha. Emera, Rebbê alemê emir kiriya, ferman kiriya, Ella ta'budu illa iyyahu, ji wî pê ve îbadet ji ti kesî dîre nekin. Emir kiriya. Ji wî pê ve îbadet ji kesî dîre nekin mana wê çi ya? Yanî ji qanûnê Allah pê ve ji qanûnê kesî din re teslîm nebin. Îbadet mana wê ev a. Yanî tiştekî ku Xwedê heram kiribe, divê ku em jî wî heram qebûl bikin. Tiştekî ku Xweda helal kiribe, divê ku em jî wî helal qebûl bikin. Na, tişta ku Xwedê heram kirî, yekî dî rabe ji me re helal bike, em bê em ê qebûl kin. Heramiya Xwedê ew ji me re helal dike. Helaliya Xwedê ew ji me re yasaq û heram bike û em jî qebûl bikin weke ku me ji wî re îbadet kirî. A. Ma Ediyê kurê Hatem wextê ku fillah bû hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam ku misliman bibe. Pêxember aleyhissalatu vesselam ew ayetek jê re xwend. Niha nayê bîra min di kîjan sûretî de ye. Behsa alimê fillaha û yê Yehûdiya dike dibe îttexezû ehbarhum ve ruhbanhum erbaben min dûnîllahî. Dibe van fillaha û van Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe Ji xeyrî Allah ji xwe re kirine Reb. Van filaha keşayê xwe, van Yehûdiya alimê xwe, rahibê xwe kirine Reb. Ji xwe re kirine Reb. Êdî edî ku ya Resûlê Xwedê ku me ji wan re îbadet nekiriya. Yanî edî fêm kir got bê qey yanî diçin huzûra wan ji wan re secde dibin. Got na got me ji wan re îbadet nekiriye. Îdî pêxember ji wan re got got mane îbadet ne weke got fêm dike. Got ma vêga tişta ku Xwedê heram kirî û alimê we keşayê we ji we re helal dikirin we qebûl nedikir got belê. Got keşayê ma Tişta heram ji me re helal dikir ku me jî ma qebûl dikir. Tişta ku Xwedê êdî helal kiribû wa ji me re heram dikir ku me jî qebûl dikir. Ku mesela van keşayê we heramiyê Xwedê helal kirin û we jî we teslîm bûn we qebûl kir, we îtîraz nekir. Helaliyê Xwedê jî li we heram kirin we jî we qebûl kir ku ha îbadet ev e. Yanî îbadet ne illa ew e ku tu herî jê re ber wî bisekinî û serê Xwedê ne erdê jê re secde bibî. Ne illa ew e. Îbadet mana teslîmiyeta ji qanûn û nîzama re. Ê niha dewletê dinyayê got bê demokrasî, layîqili, komunîzm, sosyalîzm. Evan dewleta jî ne bi şerîeta Xwedê emel dikin, hakimiyetê nadine Xwedê. Heramiyê ku Xwedê di vê Quranê de ji me re heram kirina, di qanûnê van beşera de ne helal in, ne serbest in. Weke îçkiyê, qumarê, zinayê, çîplaqliqê, faîzê, zilam û pîrek nav hev de. Jin jî mêrê xwe berdê, jin heta heta hetayê nefeqe ji mêrê xwe bistênê. Nîvê mal ji jinikê re bê. Mezê xwe teala ev tişt nedane û qanûnê dewletê qanûnê beşerî helal kirine. Xwedê helal nekiriye wane helal dikin. Ê em jî qebûl dikin. Ya ba weke ku me ew demokrasî me ji xwe re dikire dîn. Me wan însanan me ji xwe re kirine reb. Tu qanûnê kê qebûl bikê te wî kire reb ji xwe re. Naxwe Rebbê alemê emir kiriye ku ji wî pê ve û ji ti kesî dî re îbadet nekin. Ha zalike dînul qeyyîm. Ha dînê rast û misteqîm, dînê rast û durust. Ha ev a, zalike dînul qeyyîm. Ha dînê rast ev a. Dînê rast kîjan a? Ku ji Allah pê ve ji ti kesî din re em serê xwe netewênin. Ji Allah pê ve em kesî bi Rabbîtî qebûl nekin. Ji Allah pê ve em hakimiyetê nedine ti kesî din. Dînê rast ev e, lê welakinne ekseren nasî la ye'lemûn. Zehfê însana vî tiştî nizanin. Zehfê însana dibê na. Zehfê însana niha dibê çi? Dibê demokrasî. Dibê her bijî komunîzm, sosyalîzm, yaşasın demokrasî, yaşasın layıklık. Zehfê însana hakimiyeta Xuda qebûl nakin. Yanî dibê Xuda bila di camiyê de bê. Here camiyê mêja xwe bika. Heyva Remezanê rojiya xwe bigira, bila Xwedê eleqa xwe bi va tişta bênê li mêj û rojiya te û wekî dî bê bila Xuda eleqa xwe bi tîcaretê newênê, eleqa xwe bi ceza hiqûqiya me newênê, eleqa xwe bi tîcaret hiqûqiya me newênê, eleqa xwe bi em çi serbest bikin çi yasax bikin mehkeme û meclis û û mekteb û filan û bêvanê me bila eleqa xwe va nênê. Allah Allah. Na xwe Xuda bila eleqa xwe bi li mêj û rojiyê tenê bênê û xilas. Eleqa xwe bila bê tenê bênê. Zafê însana vî tiştî nizanin, dînê rast nas nakin. Zafê însana li pey qanûn û nîzamê beşerî ne wek demokrasî û layîqlik û komûnîzm û sosyalîzmê. Ê lomanê em di vî halî de ne. Me dem ji dînê Xwedê qira, me komûnîzmê û sosyalîzmê û layîqlikê me girt. Ava êdî Xwedê Teala jî me ceza dike. Xwedê Teala êdî li vê dinyayê bela me dide me û hal û va zalime kafira muselatî ser serê me dike û me bi xwe bi xwe diberdê nava hev, ev jî cezayê wê ye. Ev jî cezayê ku me dev şerîeta Xwedê qereha, me çû li pey qanûnê Ewropayê, layîqliqa Fransayê, komunîzm û sosyalîzmiya kafira me anîn nav xwe de, aydî Xwedê Teala jî van belaya bi ser me de dişêne. Ya sahîbeyî sicnî, min heta niha Yûsuf pêxember dînê tewhîdî ji wa re got. Îdî wê niha îdî yê mana xewna wa ji wa re bijî. Ya sahîbeyî sicnî, ey her du hevalê min hepsê. Ema hedokuma yek ji wa ew ê got got wela min bihd guvaşt, min eraq çêdikin, feyesqî rebbehu ew ê herê Cem mezinê xwe xemren wê Iraqê bigê de. Yanî weke berê wê bê xulamê serokê Misirê, wê bê berdestkê wî, wê jê re Iraq meraqa wî av mava wî weka xwe û berê. Wa mel axero yê din jî ew ê got ku min nan li ser serê min bû teyrat xwar, feyuslebo ew ê were daleqandin û fete'kulu teyru min rasîhî wê teyr jî serê wî bixwin. Qudiyel emrullezî fîhî testefîyan, Ew tişta ku we ji min dipirsî, we sual dikir, îş qedaha. Yanî ew tebîra xewna ku we ji min dipirsî îdî xilas bû. Ev e. Hûn bê wela em poşman in, me nedîtibû, me vir kir, ne wilo bû, îdî hûn nema karin vegerin. Xilas, îş îş qediya. Yanî ji xwe mana tebîra ya yekê xweş bû. Ew ê ji hepsê derkeve herê dîsa ber destikê Siltan wê Iraqê bidiyê de dîsa weke berê. Ev ê dî jî were daliqandin. Nikare bê wala vir bû filan mêvan îş xilas. Tebîra xwe nê qediya. Qudiyel emrullezî fî testefiyan. Ew tişta ku we suala wî we ji min dikir, hûn dixwazin bê rast e, hûn dixwazin bê vir e. Xilas îş qediya. Deyî dêna xwe bidinê de piştî ku ewê ku Iraq bi guvaşt Yûsuf pêxember jê re got ku tê derkeve ji hepsê û dîsa tê herê ber destê siltan tê xizmeta wî dike. Weqala, Yûsuf got, Lillezî ji wî yê ku zanna, bawer kir kî ku ennehu nacin minhuma, ji ba her du zilama tê ku yek wê xilas bibe, wê ji hepsê derkeve herê ber destê siltan wê jê re xizmetê bike. Îdî ji wî re got, Uzkurnî inde rabbîka, Got li cem mezinê xwe yanî li cem siltan behsa min bike. Yanî got vêga siltan ez kirime hepsê de siltan zanê ku ez bê sûc û sebeb ketime hepsê de siltanê Misirê, mezinê Misirê. Lê belkî dî ez ji bîra kirime min ji hepsê dernaxî dî bêne bîra wî bê yekî hal û hal û heye behsa min jê re bike bê sûc û sebeb ketiye hepsê de bila ez werime bîra wî behsa min bike ji bo ku min ji hepsê derxê. Got behsa min li cem Rabbê xwe bike. Lê belê. Fe'ensahu şeytanu zikra rabbihi. Erê. Şeytan pê da ji bîr kirin. Erê. Go behsa Yusuf li cem mezinê xwe bike. Êdî şeytan wî jî da ji bîr kirin. Wî xulamî jî xwe ji bîra kir. Û ji xwe sultan wî ji bîra kiribû. Û êdî wezîr jî wî jî xwe ji bîra kir. Malûm êdî ket çû kete xweşiyê de gotina şîreta Yûsuf qewîtiya wî ji bîr kiribû. Felebîse fîssicnî bîd'a sinîna Li ser vê yekê êdî di hepsê de çend sala dî jî ma. Erê heft sala, 12 sala filan zemanekî dirêj ma. Wa qale el-melîku êdî pişt re piştî çend sala dî got milûkê Misrê Xewnekê dibînê, Wa qale el-melik êdî melîk got, Innî ara, got ez dibînim, yanî min di xew de dît, seb'a beqeratin sîmanin, Got min heft çêlekê qelew dîtin. Ya'kuluhunne seb'un icafun. Heft çêlekê zeîf evê qelew dixwarin. Hefte zeîf ev heft çêlekê qelew dixwarin. Ev yek. Ve seb'a sunbulatin xuzrin û heft simbilê şîn ê kesk. Ve uxera yabîsatin û heft simbilê hişk min dîtin. Aha. Xewna min ev a. Ya eyyuhel mele'u, Ey wezîr û giregirê dewletê ê derdora min ê serayê, Eftûnî fî ru'yaya, Ka xewna min ji min re bêjin, tabîra xewna min bêjin, în kuntum lirru'ya ta'burûn, Heger hûn tabîra xewna dizanin, heger hûn xewna tabîr dikin ka tabîra xewna min jî bêjin. Mana va heft çêlekê qelew çi ya? Mana va heft çêlekê zeîf çi ya? Mana wê çi ye ku heftê zeîf ê qelew dixwarin? Yanî normal yanî tiştê ku wan kê yê qelew heqe ê zeîf bixwin. Ev ê zeîf çilo yê qelew dixwin? Mana va heft simbilê şîn hê kesk û va heft simbilê hişk mana va çi ya? Got ka ji min re bêjin. Gava êdî Melîk vê xewnê dibînê, êdî hê ji nû wezîr, wezîr hê ji nû êdî hate bîra wî got vayê Yûsif di hepsê de xewna tebîr dike, êdî hê ji nû got ka destûran bidin em ê herin hevalekî min heye di hepsê de ez ê çim ji wî pirsim. Belê. Êdî dewama wê, berdewama wî li vir bisekinê xilas. Em ê înşellah siba Xwedê bê erê em ê berdewam bikin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.